Ji Dewha Salih Xerîb şîrovekarê siyasî li gel min e. Birêz Xerîb bi xêr hatî. Tirkiye bi pereyên Qeterê, bi alîkariya Qeterê li Efrînê komelgehan ji xelkê re ava dike ku ne xelkê wê deverê ne. Kurd dibêjin Avakirina wan mustameran dibe sedema guhertina demografîk. Qeter dizane ku ew kesên di wan wehde, di wan şiqe de têne bicîkirin ne xelkê herêmê ne, xelkê xerîb in birine li Efrînê bicî kirine. Silavê min we û ez mêvanim li gel we gelkî bextewer im. Bi rastî ez ê bibêjim. Qatar bo vê yekê ew yekên niştecîbûnê ew komgehên niştecîbûnê ku tên çêkirin li wê derê li Sûriyê li bakurê Sûriyê bi rastî bo ew kesên hewcedar in bona niştecîbûnê piştî vegerandina peywendiyan û asaykirina peywendiyan di navbera welatên Erebî û Sûriyê de bo vegerandina koçberên Sûriyê ji Tirkiyê û ji Ewropayê û ji hemû deverên din jî. Lê mixabin piştî lûtkeya Erebî, Komkara Erebî û bi serpeştiya Siûdiyê, Qeterê berî du hefteyan jî ev yekê tevgerek kiriye da ku koçberên Sûriyê vegerîn welatê wan. Bi cihên wan, cihên ku jê koçber bûne bi rastî. Bo vê yekê jî Qeterê bi rastî helwesteke wê heye di vê derbarê de bo asayekirina van peywendiyan di navbera welatên Erebî û Sûriyê de. Belê. Lê li gel bo yekrêziya erebî jî Qeter li gel vê helwêstê ye. Bi rastî ew mesela a niştecibûnê û a komelgehên ê mîtingehan bi rastî ew yekê em ne di wê baweriyê de ne. Ev vê yekê red dikin bi rastî em ne di wê baweriyê de ne ku ev heya dibe wekû mîtingehên Birêz Salih Xerîb yanî em xelkê deverê ne, xelkê mentiqê ne em vê meselê baş zanin. Meselen Qeterê wehde, şiqe ne, mal in, xanî li Efrînê ava kirine. Ew kesên ku di wan xaniyan de têne bicîkirin ne xelkê Efrînê ne. Xelkê Xota ne, xelkê Dêrezorê ne, xelkê Humsê ne, Hema ne, Idlib in, Heleb in. Yanî xelkekî din birine li Efrînê di wan malan de bicî kirine. Û bi pereyên Qeterê. A mişkile di vir de ye. Belê. Na. Ez ne di wê baweriyê de me ew yek heye. Bi rastî di guhertinek demografî li wê derehanê çêbibe li Efrînê. Bi rastî komelgehên niştecîbûnê li wê derehanê çêbin bo guhertineke demografî. Na em ne di vê yekê de ne. Bi rastî ew tiştên ku Qeter pereya dide, ew kesên ku ji wê ji Tirkiyeyê vegerin bon Sûriyê, Bi rastî ewana hem gelê Sûriyê ne em li wan dinerin. Ew ê ku li ser sînorên hevbeş in dixwazin vegerin, em dixwazin li wê derehanê komilgehên niştibûnê çêkin bo ew koçberana vegerin. Em naxwazin ew xelkana di çadira de bimînin bi rastî bo vegerin bo nav malên xwe. Bi rastî ez vê yekê red dikim ku evayana bibin wekî komelgehên niştibûnê û mîtingehên Ê wekû guhertinekî demografî ku tê gotin. Qeter tu carî beşdariyê di vê yekê de nake û tu carî naxwaze ev guhertinek demografî li wê derê çêbibe, li wê navçeyê çêbibe. Bo alîkariya alî cihetekê bo cihetekê din ev vê yekê em red dikin bi rastî û Qeter naxwaze ev tiştê hanê çêbibe. Em naxwazin guhertinek demografî li wê derê hanê çêbibe li Efrînê û li deverên din jî bi rastî. Em bi taybetî ew koçberên ku vedigerin jî. Qeter bi rastî dixwaze alîkariya ew kesên ku zerermendên ê erdhejê bûn jî bike û Qeterê gelekî alîkarî bo wan zerarmendan pêşkêş kirine û serpereştî jî kiriye bo dabeşkirina wan alîkariyan li ser wan zerarmendên ê erdhejê jî li wê navçeyê. Qeter bi vê Min hez kir yanî hûn bizanibin ku ew mistewtene yan jî ew şiqeyên xaniyên ku li Efrînê têne avakirin bi pereyên Qeterê têne avakirin. Min hez kir tu bizanibî hikûmeta Qeterê bizanibe. Ku kesên di wan malan de têne bicîkirin ne xelkê Efrînê ne, yanî ne xelkê resenê wê herêmê ne, ji cihekî din birine li wir bi cî kirine. Hîn jî Qeter îsrar dike ku Sûriyê venegere nava Komkara Erebî birêz Salih Xerîb. Na, Qeter hazir bû, amade bû di wê lûtkeya Komkara Erebî de bi rastî. Bi rastî helwêsta Qeterê zelal e, diyar e derbarê vegerandina Sûriyê bo Komkara Erebî ji ber ku bi milyonan xelkê Sûriyê koçber kirine û derxistine ji welatê wan bi rastî ev helwêsta Qeterê ye. Bi rastî Qeter bes alîkariya gelê Sûriyê dike û bi rastî jî ew jî peywendiyê li gel wan rêxistinên mirovî dike da ku alîkariyan pêşkêşî koçberên Sûriyê bike, ew yekeyên niştecîbûnê jî wan bo wan dabîn bike. Qeterê Qeter hemîşe alîkariya koçberan dikin û gelê Sûriyê dike. Ew ti carî piştevaniya wan rêxistina nake ku guhertineke demografî li navçeyê çêbibe. Bi rastî em dijî wê yekê ne. Tenê em alîkariyên mirovî bo xelkê Sûriyê pêşkêş dikin û ew zerermendên ê erdhejê û ew koçberên li wê derê dimînin. Çi Bi rastî ji bo vegerandina Sûriyê bo nav Komkara Erebî bi rastî helwêsta Qeterê heye di vê derbarê de. Bi rastî jî asayîkirina peywendiyan ê Qeterê li gel Sûriyê bi rastî mercê wê heye bo çareserkirina krîza Sûriyê û vegerandina wan koçberan bo cihên wan ku ê jê derketibûn. Divê hevbeşiyek hebe di navbera hikûmeta Sûriyê û opozisyonê de û bi rastî divê vegereke hêmin û aram jî ji bo wan koçberan hebe bo cihên xwe ku jê derketibûn. Tiştekî din Qeter îsrar dike ku Esed li ser hukm nemîne. Ez vê yekê dibêjim, bi bîra min tê vê krîza Sûriyê de berî 12 salan rastî hemû welatên Kendavê bi rastî got endamtiya Sûriyê cemidandin di Komkara Erebî de. Naxwazin ku Esed bona di qonaxa bê de ku hebe li ser desthilata Sûriyê. Naxwazin peywendiyên peywendiyên asayî bikin li gel Esed û li gel hikûmeta Sûriyê ya niha. Ev civîn jî li Emmanê jî çêbû û hemûyan li ser vê helwêstê bûn cemidandina a endamtiya Sûriyê li Komkara Erebî û nehiştina Esed li ser desthilata Sûriyê. Û wan jî hemûyan jî tekez kiribûn li di Emmanê jî ev yek tekez kirin civîna Emmanê de. Vegerandina wê bo Komkara Erebî ev vaya helwêsteke welatên Erebî ye. Divê Serokê Sûriyê bi rastî ew biryara navdewletî 2254ê cîbicî bike. Em heta niha jî me tu beyanek û ti daxuyaniyek ji hikûmeta Sûriyê nedîtiye piştî Komkara Erebî piştî wê lûtkeyanê. Derbarê vegerandina û vegera koçberan jî ya çi civînek bo wan bo vegerandina wan yê a aram bo cihên wan na. Yanî Esed Birêz Xerîb, yanî hebûn û nebûna Esed ne şertekî, mercekî sereke yê Qeterê ye ji bo ku careke din pêwendiyên xwe li gel Şamê dest pê bike. Na. Na. Serok Esed ew hokar û sedemê vê krîza hanê ye û vê derbedûn zêdeyî yek milyonî kuştiye û bi milyonan jî xelk derbeder kirine û koçber kirine. Û bi rastî ewî guhdar nekir li gelê Sûriyê û dengê gelê Sûriyê. Bi rastî wî karîbû ev kuştina ha got çêbû li çi wî karîbû ev vê ev kuştin çênebibe. Karîbû rêgir be li pêşiya vê kuştina got çêbûye û ev krîza got çêbû ew wêraniya got çêbûye li Sûriyê. Bi rastî ev ji ji hevdûrbûna a erebî ji gel li gel Sûriyê jî bi rastî ew sedem e. Berê Sûriyê bi rastî hemû xelkê xelkê ereb hembêz dikirin û welatên ereb. Bi rastî hemû berhemên ê çandiniyê ê Sûriyê jî dihatin welatên Kendavê û welatên erebî. Bi rastî ana navxweyê Sûriyê, hundirê Sûriyê gelekî gelekî zehmet bûye û jiyan li wê derhanê gelekî zehmet bûye. Niha Sûriye bi rastî gelek ew madeyên hişber jî dişîne welatên cîran û welatên kendavê. Bi rêya Cebel Elî, benderê Cebel Elî li Îmaratê bi rastî ew gelek madeyên hişber şandine welatên kendavê. Bi rastî ev heye pirsgirêkek mezin çêkirê di navbera me û Sûriyê de. Siûdiyê û Qeter û Îmarat bi rastî gelekî derd û êşan dibînin ji van madeyên hişber ku ji Sûriyê tên. Ez wê baweriyê de me gelekî gelekî ev pirsgirêk gelekî mezin e di navbera me û Sûriyê de. Bi rastî gelek wêne wêne hene gelek belge hene li ser vê yekê ku Sûriyê madeyên hişber dişîne welatên Kendavê û welatên cîran. Bi taybetî bo welatên Erebî. Ew welatên ku peywendiyên xwe asayî kirin li gel Sûriyê divê vê yeka hene li gel Sûriyê çareser bikin. Gelek spas mala te ava. Doktor Saleh Xerîb şîrovekarê siyasî ji paytexta Qeter ji Dewha.